Serokê min wiha dibêje, Car hizir min dibe ez li buhareke şîn im û car car bi xwe şiyar dibim ez li zivistanekî buhar mirî xemgîn im. Û car bi kesera hizra xwe li zarokatiya xwe vedigerim. Bavê min di fêrbûna meşa min bi min dikete gumana û digot, Ew birhên qalind ne ji xwe ve qalind e. Û dayik dizanîbû di lîstokê min de diyar dibe ez çi dikim. Ji bilî dayika min kes nikarîbû wateyekê bide wî kenê ku ez ji nava hinavê xwe dipejiqînim. Matmayî mabûn. Ji ku derê hatiye sehra mereqa min? Ne min xwe kir esîrê pêçeka dayika xwe û ne min xwe kir xulamê kederê bavê xwe. Û di ber elenda heyvê de min çêdikir wêneyek ji xewna xwe yê zaroktî. Xewna ku ez bikujim marekî reş wek çêlîka bazekî li çiyayekî bijî. Û li wê derê min kişand kesera xwe yê biçûkanî. Û di bin dara gundê xwe de bi rondikên nesekinî, nesekinî min hilf û kesera zarokatiya xwe bi dawî de anî. Û bi vî rengî dest pê bû trajediya jiyana min. Trajediya ku cara yekem gaveke bi tirs û cara duwem di êşeke bê tirs û cara siyem min tovên hinasê xwe di qelşên axa pîroze çand. Û ew roj bû ku ez bi hesret bim berê xwe bidim çiyayên Helgurd û Qendîl û bimeşim di nav sir û seqema Zagros û awirê xwe bavêjim Sîpan û Herekol, Cûdî û Gabar û Ararata ku ji her çiyayî re xwe kiriye bav. Min dixwest ji çûkê xwe re hêlînan ava bikim ji qirşikên deşta Şehrezor û Heran. Û min lava dikir ku Dicle û Ferat ji min re vekin çîroka xwe yê afsanewî. Lê qet rê nedan min ez ramûsînim ew zaroka ku bavê di ber ramanê min de çû. Rê neda min ez xatirê xwe bixwazim ji wê dayika ku destmala xwe da neweşandibû ji rondikên sor. Dengê gumguma lafawên xwînbirçî bi alî min de tê û bi bêhna hezar daxoka û lafaw bi lafaw, lehî bi lehî. Ne min şikeftek hebû ku ez finda xwe tê de vêxînim û ne min bostek erd hebû ku ez xwe tê de vehewînim û ne min hawderdek hebû, hevalek hebû ku ez jê re bêjim merheben ey dost. Dostek kefenekî ji min re dike diyarê û dostek tabûtekê ji min re dike navnîşan û dostek li min dide derziya mîkromên dostkuj û dostek dixwaze di bin axê de min bike padîşahê qebristana welatê min û dostên ku ji mejiyê Zeus derdikevin weke Etînaya qehpik xincer bi xincer li pişta min didin. Dostên ku axaftinê min di devê min de girê didin û berê min didin warên bêkes. Warên ku çawa kevokên terqiyayî bi ser min de vebin. Warên ku hest di nav didanên şevşevoka tên cûtin û goka dinyayê li ser destê xwe çewt dizîvirîne. Warên ku li ser konên tevnepîra de qîrîn bi qîrîna tune dikin û barbang bi tarîka tune dikin. Wê bi min bidin hezkirin şev tarîka reş. Wê bi min bidin jibîrkirin nerxên windakirî. Wê bi min bidin avakirin dûjehekî ku ti caran nehilweşe di zikê axa min de. Ax ji bêfehîtiya te ey bêbext ku tu li min zor dike. Ya ez ê bêjim erê û meger ku ez bêjim na wê hestê min di destara qedere de bê hêrandin. Çend sal in bêyî ku kes bi min re jiyan bike ez hevaltiyekê bi nivîsoka xwe re derbas dikim. Yekcaran ez diaxivim bi kevirên lêkirî re ya xwe ji min re kiriye zindan û yekcaran kerwanên gotinê min diponije li ber nalîna dîroka bênivîs. Dîroka ku li şaristaniya Mozogotamya dest pê bû, dest pê bû bi çêbûna pêşî, nefesa pêşî, çandiniya pêşî, bi bereketa xwedawenda jin, bi xemlîn û ciwaniya Anahîta. Dem zîvirî û bi hatina Sumeran winda bû çerxa dayika pîroz. Dinya tev mije dûman e, ne zelal e. Tê bi kê re dilsoziya deyne ew jî ne diyar e. Kevokên ku hêkên xwe dişikînin, şapirpirîkên ji gula nefretê tînin, kulîlkên bi gumgumoka re peymanan datînin, zeviyên ku mişkên bêhijmar di sînga xwe de dicivînin. Jinên ku însana di zikê xwe de dixeniqînin, jiyana ku dikeve bin bandoriya drakol û vampîra de mirinekî rehetî jê re guneh e. Ey kor be çavê te dinya! Tu nabîne? Bi taqûnaq û zîgoratan, bê hedariya rahibên hemdem bi çarmîxên şipiyakirî û sêdarên çavnetêr Têhna xwe bi keda însanan dişkînin. Diz, derew, dirûtî, bêexlaqî wek bayên payîza pelçimên dara diwerînin. Yek dibêje ez ankî me yasayên înana di destê xwe de dirizînim û yek dibêje ez Mardok im dawî li jiyana Tiamat tînim û yek dibêje ez Atum im ziravên însana diqetînim. Û yek dibêje ez sargon im, dewlet im, şev, roj, cennet, cehennem, ax, av, tir, hişk, ew xwezaya heftreng ser û binê hev dixînim. Dinyaya ku li min zor dike, me ker tu serê xwe rake, tê wekî kurê Meryem di çarmîxa de bê xaçkirin. Çawa Mûsa di sehraa Sîna de hata windakirin û çawa Hezretî Muhammed di ber Qureyşiya de bû koçber, Û çawa Hesen û Huseyn di Kerbelayê de ser li wan hate birîn, tê biçe. Dinyaya ku li min zor dike, çawa gotina Galîlo Obirono li ser serê wan bela bû û çawa ramanên Ibn Ruşd û Farabî li wan wêran bû û çawa azadî ji Pîr Siltan Evdal re nema ji te re jî namîne. Ey kor be çavê te dinya. Barana li ser axa min birin. Û çemên zuha kirin û doz dozên tune kirin ez dengê xwe nekim. Çing çinga şûşên sor evîn şer jê kirin, ken bi girî kirin. Şikeft û zivingên ku bi hestiya tije kirin û ez dengê xwe nekim. Yo çawa ez dengê xwe nekim û însanan dikin gurrê însan û mirovahiya pîroz vê dinyayê koçber dike, diçe. Gavana biaxivin kelepçên dest bir. Çend sal in bêyî ku kes bi min re jiyan bike ez hevaltiyekê bi nîsoka xwe re derbas dikim. Û şevbêkên şiyarbûnê di ber ahînê mezlûma de dihêle carekî din ez bêjim. Meger tenê ji bona wan qehremanê dîrokê mabe. Û meger tenê ji bona wê dayika pîrbûyî ku heta niha kurê wê wê nas nake. Û meger tenê ji bona wan hesretê keyferata pakrewana mabe. Û meger tenê ji bona wê zaroka sêwî mabe. Me ez ê bêjim, meger ji min dûr xînin hevaltiya nîvsoka min. Û teniya tarîka Xweda were bine ser Xweda were bîne li ser ronaka mûma min. Yan jî berê min li wê sêdara bê îman bixînin ez ê bêjim ku çiya çi qeysî bilind be û her çi qeysî oqyanosa bê binî nîrê behra be. Lê ku di gerdûnê de çi qeysî gezegen pir bin hemî wê di bin nîvsoka min de derbas bibin. Û gor be çavê dostaniya ku bi min re nebûne dost. Ez hem im. Di axê de ez hem im. Di rih de ez hem im. Di mejî de ez hem im. Di dîrokê de ez hem im. Di dil de ez hem im. Ez hem im. Ez hem im. Ez hem im. Ku ez îroj nebim, sibe ez ê hebim. Wê roj bi hebûna min derkeve. Meger hicra ki min bimire, wê hezar hicre di hicrê mirî de derkevin û bêjin, Ez her wekî xebatkarekî ji bo azadiya însan im û ez her wekî xebatkarekî ji bo azadiya însan im û ez her wekî xebatkarekî ji bo azadiya însan im.